Rêxistina Lêborînê ya navdewletî eşkere kir ku Desthilatdariya Lubnanê 2500 penaberên Sûriyê di sê heyvên borî de vegerandine û vexwend ji bo rawestandina proseyên vegerandinê. Encûmena Bilind ya Berevaniyê li Lubnanê ya ku biryarên xwe nehênî dihêle, biryar xiste destê ewlehiya giştî ya Lubnanê ji bo vegerandina hemû Sûriyên ku bi awayekî neyasayî derbasî Lubnanê bûne. Weke cêbicêkirin ji bo wê biryarê ewlehiya Lubnanê di 13 heyva Gulanê ta nehê heyva nihan 2447 Sûrî neçar kirine li ser vegerê ji bo welatê xwe. Ew jî li gor peyama ku ewlehiya Lubnanê raserê rêxistina Lêborînê kiribû. Rêvebera Lîkolînên Rojhilata Navîn ya rêxistina Lêborîna Navdewletî Lîn Melûf di daxuyaniyekê de got ku ew Desthilatdariya Lubnanê han didin li ser rawestandina proseyên vegerandinê bi lez û ji navbirina biryarên girêdayî bi wê yekê û ew yek bibin pêkirin derheqî mafê mirovan bi nav kir. Nêzîkî 1,500,000 Sûrî li Lubnanê dimînin, tenê 1 milyon ji wan tomarkirîne ji aliyê netewên yekgirtî ve.